Musilman berev duwem cejna xwe ya ayînî ve diçin. Cejna Qurbanî ku dikevîte 20 ta 23 vê mehê, cudahiyek gel salên dîtir heye. Ed ev sale de heciyên Kurdistan û cîhanê seredana Mekkeya pîroz nakin. Lê digel hindê jî xelkê Herêma Kurdistanê û parêzgeha Dihokê dest bi berhevîn xwe kirîne û amade ne bi riyekê xweş pêşwaziyê li cejna Qurbanî bikin. Qurbanî tu dibînî bazarî germ e, alema xweş tê tu. Bes heke meaşa bidin, meaşê wa rojayê dayîn. Heke meaşa bidin, bazar dê xweş bi tu. Dê sûk rê ve çi tu xelkê bixwe tiştî kirit tu. Heke pare nedin û pare nebin ma dê çawa sûkê, çawa dê şol bikin, çawa dê tiştî kirin û. Mana dikandar şol nakin û yê xel neşet berhevî eydê bikit û heke pare nebir pare neyê ma dê çawa dikir. Her mecbûrin qerkin deynkin dê dê bir hîvî hîya maaşî min hîvya diregî bîne heta tiştek bo bêt her her di berhevî xwe kirin manê xel mecbûr e eyde û êk bişit eydayî pîroz kir lazim her tiştekî ditê manê çêna bi tamam. Zewqa alemê Hindeka xweş e, hindeka ne xweş e, ama dinya hû ye. Celûbergê tencirkife çilferê hey yê pêtivî nebît alem pê nakirit nuke. Wekî bijî minasibeta eyde jî dilê biçikêt xwe nahêlin alem. Neke ma ege pona bi xwe dê wa jî nakirin. Ege ez xwe ez xwe şexsî ez ji gav xwe nakirim. Ez ne pitî vê jirka min, min nevê bikirim. Here alemê pareynin, alemê şolîne, alema mal betala, alema alema hemû hemî new'ê mirovê Dihokê heyîn. Firoşyarên Dihokê jî cihên xwe xemlandîne û kelûpelên nî înayne di bazarî de. Ew dibêjin sererê wê çendê ku bilindbûna dolarî bihayê kelûpelan giran kiriye, lê em harîkariya xelkê xwe dikeyn û hevwelatî jî bi goreyê pêtiviya xwe tiştî dikirin. Me îmana pê heye êk eyda Remezana pîroz ya du eyda qurbanî ye ku dibêjin eyda hacî ye. Her çawa bît zurûf çend nedixweş bin, çend arîşe hebin, çend meşakil hebin, xelk her mala xwe bi rewşê xîtin, mala xwe girnijînekê bo zarokê xwe peyda diket, girnijînekê bo cîranê xwe peyda diketin, girnijînekê bo mirovê xwe peyda diketin. Çunku me îmana pê heye. Mirovê îmandar jî daîmen eva li pêş çawa. Her çawa bîtin Çend kawda nexweş jî bin her vê rojê sax dikene be bela. Eyda Qurbaniya pîroz eko dibêjin sê rojê heta çar rojê texîrê ne dimayê kêşinî xelk qesta bazarê tiyat û bi şevê jî bazar nîte vekirî û baş e yanî heta hedekî baş e em xwe wek me berheviyê xwe başê dikirîn em jî pêşwaziya xelkê xwe dikeyin û. Musulman herdem hatina cejnê dilxweş in û sererayê hemû kawdanên berteng, Lê ew berhevîn xwe dikin û pêtiviyên cejnê bi xwe dabîn dikin. Ed niha jî de xelkê Dihokê amadekariyên pêtivî ji bo pêşwazîkirina cejna Qurbanî û bersragirtina pîroziyên Îslamê kirîne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.